Temaşevanê me dîsa jî di derbarî êrîşan de îro xelkên Qamişlo li dijî êrîşên dewleta Tirk daketin qadan û bêdengiya li hemberî êrîşan şermezar kirin. Meş ji çerxereya Osman Sebrî dest pê kir û li ber navenda Mihemed Şêxo a Çand û Hunerê vewherî mîtîngê. Meşvanan pankêrtên bi nivîsên Na ji dagirkeriyê re êdî bes e ji êrîşan re û qada esmanî qedexe bikin hildan. Meşvanan êrîşên dagirkeriyê şermezar kirin û banga rawestandina êrîşan kirin. Daxwaz ji me ji vê ev e yani em dixwazin îro em dengê xwe bigihînin vê meşe dengê xwe bigihînin alemê bigihînin îro ev ne yani ne cihê êrişikî yani însanetiyê. Ji ber wê jî daxwaza me ji hemû însanê îro xwe berpirsiyar dibînin û ê îro wekû dewletên navnetewî xwe di vir de dîne û mafên mirova îro bibînin yanê bi xwe em ne ne bi şer ne miletekî salem in mala xwe ye îro êriş dikin. Hovaniya dewleta Tirkî ku li ser gelê me sivîl dike yanî îro saheyê şer ne ev der in, ne nava gel e, ne ne saziyê sivîl in, ne matbaa ne, ne ne saziyê ku milet tê de kar dike, xwe tê de debora xwe dike. Rixme vê şoreşa ku pêwîstiyê wî jiyanê pir zehmetî ne, însanê gelê di herêmê di jiyan dike, bi gelê Kurd, Ereb, Siryan hemû kes tê de tekoşînê dike, bi jiyanê re bi xwe bide jiyankirin. Îro ev hovana dewleta Tirk li ser herêmê me, Delîlekî yanî qirqirina gelê Rojava ye.